Birêz Doktor Cemal Koçer ew endamê Parlemanê Iraqê ye, du xol endamê Parlemanê Iraqê ye, bi salan li Bexda ye. Ew baş haydarî rewşê ye, haydarî bîr û boçûnên cuda yên nava Parlemanê Iraqê gelo ew çi dixwazin û çawa temaşeyê rewşa Herêma Kurdistanê dikin. Doktor dema te baş be. Gelek caran me li vêrê behsê rewşê kiriye lê niha em ê awayekî cudatir behs bikin. Ev êrişê li ser Kormo têne kirin, ser navendên giringên heyewîn Herêma Kurdistanê têne kirin, ser xelkî têne kirin, ser paytextê Herêma Kurdistanê têne kirin. Tu zanî her welatek demê paytextê wê bête armanckirin, metirsî bo ser koma welatî heye, kewata pêwîst e ev pêşhata çawa bête xwendin gelo? Belê zor spas silavet Xwedê li te û hemî bîner û bîserê T 24 bin. Bêguman ev e wek reftar reftareka tîroristî ye çimku eger kêşeyek heye li gel herêmê nabêtim katyoşa û û bi drona û û bi bombebarankirina bête çareserkirin. Ev zimane li gel dewlet li gel dewleta her çende ew ya bi zehmet e bêjîn ew jî li gel bi wî zimanî çareser ken bes eleleqel dewlet li gel dewleta çareser diken ya ev rûke yanî bi dîtina min şaşiyeka geleka mezin e di biwarê siyasetê de tête kirin eger ev e siyaset bîtin her wisa me bi hîç rengekî gulê nebûye ku rêvebirin an kêşa çareserkirina we bi vî rengî bête kirin. Bes pisyara here mezin erê hinde sal bû ev tişte nedihate kirin bo çî vê gavkê tête kirin? Bi dîtina min me wek kurd sê xeletiyê sê xeletiyê stratejiyê dikirîn. Evê welê kirî ku evro ker rêka xwe li dev me bibînin eve bête kirin. Ya yekê û berî hemiya kurd yê beşdar bûye id yasaya Heşda Şe'bî de ku evro ke evel bin çarçovê Heşda Şe'bî ev Yanî grupê yê di mayn û şer'iyetê de nexwe. Ya duwê ev e ku wextê me hinde sal e hindek kêşe heyn me behs nekirîne û çareser nekirîne û nebûye yanî babetê serekî bo guftugoyê li gel pêkînana hikûmet e. Bo nimûne yasayeke wekî yasaya gazê û xazê heta nûke ne dewleta Iraqê heye û herêmê key ew ê jî te'en lê daye û îtiraf pê nekirî. Ya siyê ev e ya ku cihê daxê ye kurtevroke di lawaztirîn qînaxa xwe re yê diborîtin. Dîtina min em vê gavkê lawaztirîn ji sala notê û ji sala 2003 ku destpêka çi serhildan bî sala notê çi destpêka ketina rejêma Behs bîtin ku em hindik pirtobelav gihiştiye wî heddî heta ser hestî şerî li gelê ku dibikeyn Sera postekî ku evroke yê dî jî rêkê bînîtin bêjîtin nav mala kurdî du beş e, beşek nîne û layekî bikete amanc layê dî ne û piştî hingê biçîte layê dî evî layî ne. Ev ev dîtina min şaşiyeke geleka mezin e. Ya dî ev e ye ku wextê hikûmeteka nî dê pêkînin. Ev hikûmeta nî wextê dê pêkînin ev hikûmete neş Yanî piştî berî Katyoşa hatiye pêkîna. Nexêr ev e çend car dron û Katyoş li Hevlêrê dan viyaba bi hîç rengekî kurdî dergeh bo Bexda venekiriba giftogoyê biketin îlla ev babete bi ron û eşkerayî wek mîlef danaba ser mêzê kawer neve kî neho dikene hinê. Wextê diyar bît kî neho dikene hinê kawere reftara hewel gel van çi bûye? Belê belê doktor destûriya te em ê rexneyê guftugoya xwe berfireh kene babeteke ferarehend e tu dizanî mijara pêkînana Heşda Şebî dibe hemû aliyên Kurdistanî dige nebin û Şîa bi xwe jî hingî piraniya siyasî berdewam li gor ewa wan dixwaz bikarînane dibe li niha şûnda jî bikarbîne li parlemanê Îraqê tê gotin ku sîstemê parlemanî gelekî bi mifanî ne ji ber ku piraniya siyasî ew in çi dixwazin nîsaba qanûnî temam kin û li gor xwe teamulê dikin. Tu zanî mijara hêrişê jî gelek caran nîveka Bexda berdewam katyûşa arasteyî deverên cuda têne kirin. Nîveka Bexda bi sê razên serbazî roja rûnak gefên guhbirînê li serekwezîran tê xwarin. Îtir rewşa Iraqê bi vî awayî ye. Bes gel û aliyên Kurdistanî pêwîst e vê mesecê wekû te gotî û di vê tewqîtê de çawa bixwînin. Gelo em hemî di belemekê de ne an ev mesece bi ondeka ye taybetî? Carê wekî belem em hemiyet belemekê de evroke wekî Hevlêr tê te bombebaran kirin. Bêguman Silêmanî lawaz bît, Duhok lawaz bît, Kerkîk lawaz bît, Helebce lawaz bîtin. Û bi heman şêwe evroke wekî devera Silêmaniyê ku ev e çend rojeke ew latê te armanc kirin, bêguman Duhokê bi xwe ya lawaz e çunku ew arîşa me hey li Silêmaniyê, me li Hevlêrê hey, me li Duhokê hey, me li Helebçe hey, me li Kerkîkê hey, me li Mîsil hey. Em vêtin baş bizanîn me yek çarenivêsê hey, me yek rewşa hey, me yek qewareyê hey. Li her erdekî zeîf vêtin dê bi ser me hemiya daêtin û em hemî dê zerarmend bîn. Ev e ev e babetekê yekleker e. Me şikit vêdanî ne ya me evroke em tê negehîn ev e ye. Ev şere postê tê tek kirin ku heta vê deqîqê jî me her du layan ew ê dibêjît berbijêrê min ê may ew ê diyê dibêjît berbijêrê min her yê berê ye. Carê em vêtin berbijêra bi deyne layekî berbijêr ew bît an ew bîtin Dê şêtin bo me va Katyuşa û van drona va ewa rawestînît an ne? Em vêtin evê bi evê giftogoyê bikeyn, çi rê heye em birawestînîn. Bêguman ege Kurd yek rêz û yek helwîst û ko deng nebîn, hemî dê rêka xwe li dev me bînin û her gaveka viya mesicekî bigehînine zonekê ya kesk ya zer dê mesicê gehînin çunko dizanîtin zona dî gelek boyê nexem e. Û ev e karesat e bi dîtina min piştî sih salêt hukimraniyê evroke em bigehîne vî reft vê vî astî. Lewa em vê vê gavkê bi rawestîn di giftogoya de carê bi rawestînîn û bêjîne Bexda me baykota hewe kir û pêngava Sedrî havêtî ku xwe vekêşay ji hemî prosesa siyasî bi dîtina min baştirîn pêngav e Kurd vê gavkê yanî Hizreka ciddî tê de biketin û bi vî vê quwetê teamulê li gel Bexda biketin di heddek bo vê şolê bête danan. Eger ne, dîtina min ev e dêya berdewam bîtin çunku me çi merc nedanayne, em neçûyne ku deng, em yek hêz nebûyne, ew wê gavkê bêguman tu lawaz biçiye beramber hindekê yanî eqil li def nebîtin û wijdan li def nebîtin û Zimanê danûstandinê li def nebîtin, dê bi vî rengî reftarê te kirin. Belê. Kewata Doktor eger em li ser rastê Iraqê jî biçîne bêguman te behsê Iraqê kir, pirsgirêka Kurdan ya serekê li Bexdayê wek ku pêwîst nehatiye çareserkirin. Tu zanî ji xwe pirsgirêka Kurdan pirsgirêka nasname ye ya cografî ye ya mêjûyî ye ev heqîqetek e heta vê gavê jî wisa teamul digel tê te kirin. Kewata aliyên Iraqê gel û serincewan tu çawa dixînî sebaretî van pêşhatan, sebaretî van mûşekbarankirinan, sebaretî vê tesîda Ku li ser deverên sinûrî yên Herêma Kurdistanê ji aliyan grûpên çekdarên Bexda ve heye. Taban ya diyar e ma tu sehke redfi'la ya hikûmetê, hikûmetê çi pêngav havêtiye ku ev e hinde moşek havêtin di van roja li serek de hîç helwîstek nebûye. Tu were layenên siyasî yê nêzîkî her du layenên kurdî yê serekî ku êk yê nêzîkî Tehalifa Thulatî bû ku Eva înqaz, eva sunne ne, eva sedrî ne, heta nûke hîç helwîstek nebûye. Here layê dî yê dî li gel îtar tensîqî ku ew grûp zoreyê li wêrê, zorîna li wêrê hîç helwîst ji ber xatira wî jî nebûye. Lewa em evrûke wekî ez dibêjim em ê di lawaztirîn qînax de, dizanim ez çi dibêjim, me ew biha û qîmet nemaye ku xelkek Yanî ji ber me bo me eciz bît û ji ber me helwîstî werbigrîtin. Evro ke viyaba me bi dehan helwîst gulê biban, ji wan kesa evêt ku em dibêjînê dostêt me ne, çi di tarê tensîqî de bîtin bo welanêt kurdiyê li gel wan yan evêt çarçovê yê yê înqadê de bîtin. Evro ke ji ber hindê dibêjim vêtin kurd Pêdaçûneka cidî di xwe de biketin. Me hindek kêşê serekiyê teyniyê wel me kiriye viro ke em nemayne di hesabata de. Di wextekî de ku yek tişt li Iraqê nedihate yekla kirin bêy Kurd ji bîr neke ku berî berî van moşeka moşekê di aboriyê di Iraqê de hatine werkirin ku piyasaya emn el xidaî yek dînara bi tenê jî bo herêmê nekiriye tê de. Ya dî ku postê cêgirê serokê parlemanî bi dengdanekê welê hat ku yanî selahiyatê wî nîvek belku 75 sedê. Hatine ji dest dan. Yanî roj bo rojê em ê berev lawaziyê veçîn. Pêgehê me yê lawaz dibîtin ne ku bi tenê nahya aborî ye an ya siyasî ye. Ji hemî la ve yê berev lawaziyê veçîn. Belê belê doktor serinca te ya wazih e. Aqilmendê di vî miletî daxwaziyê bikin. Çavdêrên rewşê gelê cara behsê vê yekê dikin ku li Bexda pêwîst e Kurd çawa serederiyê bikin nek weke nav xwe û çawa ji ber ku Bexda çawa gel pirsa Kurdan serederiyê dike tu zanî. Eger em behsê halwîstê welatên nêvdewletî bikin, ê rewşa Iraqê dişopîne, ê peywendiyên wan di gel Herêma Kurdistanê jî hene, gelo serincan tu çawa dibînî? Tu dibînî eger rewş tundtir lê hat, bêguman halwîstekê cidîtir hebe? Heta nûke me hîç helwîstê cidî nedîtîne. Bo nimûne ev Tirkiye ye û gelek gaz û xas, eger xaze dê bi wa çîtin, wekî behs tê te kirin, gaze ya bi wa çîtin. Hîç helwîstekê wisa nebûye. Ev e Îran e, ev zûna vigavkê tê te moşekbarankirin zûna wê ye. Hîç helwîst nebûye. Ev e Xelîc e ku xwe dibînîtin em gelek nêzîkî wayî ne hîç helwîstekê wisa nebûye. Ev e hevpeymanî ne me nedîtiye. Piştî moşekbarankirinê hat bîtin wekî çawa sefaret tê te moşekbarankirin redfi'lek hebîtin. Ev ev helwîste nebûye. Lewa bi dîtina min li pêgehê me Li Iraqê jî yê lawaz bûy û li nîvdewletî jî yê lawaz bûy. Lewa dê careka dî sê bare dê bêjme ve pêdaçûneka rasteqîne ya ciddî pêdivêtin eger ne em ê berev çarenivêsekî gelekê yê kirê diçîn. Belê, birêz Doktor Cemal Koçer endamê Civata Nûnerên Iraqê li Duhokê mêvanê me bû. Doktor gelê spas, êvareke xweş.